Kayıt ediyor. Seyda min lêviya tune. Tamam benim seninle işim yok. Tamam lêviya tune got telefonê bigire me me ew bikine. Belê hevalê can hûn hemî ser çavê min re û ser serê min re dîsa hatin îro me ji we pir sistandin û ez jî bersivayê bidim yanî klasîk weke ku em ketine youtubê hûn ê meraq bikin deno kî ye çi kes e ji ku hatiye ew em ê bersiva wê bidin. Muzîkekî bitiye dewsa me re heyecanlî çêbe. Erê ser çava. Demek ama pirsê me hemî di vir de ne. Hê min jî pirsê xwe nedîtine bi rastî. Derhênerê me pirsê me amade kirine, em ê biga li pirsa mêzênin û em ê bersivayê bidin. Ê nexwe em dest vîdeoya xwe bikin. Hevalê ja vêga hevalekî pirs kiriye gotiye hayatında yaşadığın en komik olay. Gotiye te di jiyana xwe de jiyana xwe de tiştekî komîk hatiye serê te behsa wê bikim. Ez dixwazim Ez vê bêjim, ez 80 de bûm mektebê de, melimekî me hebû. Ya gelekî dibên ya hêrs bû, sînirlî bû. Ez jî ji xwe re rûniştibûm. Wê wê rojê navranam qetiya bû. Lo ji pir heta vê diranê navranam qetiya bû. Ama lê hevalekî min jî li ba min bû. Erê ne komîk e. Li ba min bû. Bi dî melim hat, vî jî min re xeber da. Malima got ne konuşuyorsunuz hûn çi xeber didin? Min got wala em xeber nadin. Got derkevin. Got her du jî derkevin. Ez jî hema çi mêrantî li min girtiya bi navê Xwedê. Navrana min qetiya ye diya ez ne nikam rabime şipiya. Min jî got ez narabim. Got tu çawa tu narabî? Min got wala ez narabim. Got vêga tu narabî? Min got narabim. Hevalê min derxistine ji derve hate bam. Got xêr e. Got çima tu narabî? Min got mamosta. Min got Navrana qetiye ya. Ez kam rabim. He got tamam. Û rabû mamoste li pişt xwe mêzand. Got bisekine denozê çên me serê te. Çi bikin? Ew hate ser. Me got ez ê çekî ser bêjim. Te çima min guhdar nekir? Pirseke dî. Beklentiya te çi ye? Beklentiya me ev e ku tu kurdiya xwe rast bikî. Çima marola te bozexa? Ev te ev te bi xest ev avê te marola te bozexa. Yani gotiye ilk ne zaman video çekmeye başladın ve nasıl başladın? Ulan min yani meşan û tiyatro miyatro kir beriya çar sal çar şeş sal berê. Û piştre min video video sal avêştinê de ji wan. Weke dublajê û san zam çi ya rojekê wisa me me avêtiyê de xelkê de eciban belê mêzan kêva xelkê jê re deme jî avêtiyê de. Ez hê jî dirêj bikim. Ez karim çar saeta xwe navê xwe dim. Qut kir. Yekî dî top misin. Gotiye me tu top î, tu gê yî yanî. Ew qa me pirtûk xwendin, ew qa me şano kir, ew qa me tişt xwendin. Tu va pirsa dibînî çi tê ji me re? Dikevse deqekî, deqekî. De gotiye deno tu jî weke Enes Batur iPhone X Max çekilişî nakî. Ya kurela kîlo tê me tune me xwe kir dibe X Max. Em jî em jî telefona xwe kure ya wî ya. Kîlo tê me tune kîlo tê xwe kir dibe X Max çekilişî nakî. Kuro oğlum ka telefona me meyzêne ha. X Max. Xirxam ziwa bû. Lanet te were derhene. Emanet te telefon jî emanet. Deno kaç senedir fenomensin neden YouTube'a YouTube'ya kanalı açma gereksinimini şimdi duydun acaba biraz gerzek misin? Te neqandiya. Hevalekî gotiye ez kurdiya bêjim gotiye tu gelekî şêrînî gelekî tu xweşikî gotiye fenomenekî gelekî mezin î gotiye baş e tu ketî youtubê kêfa me gelekî hat sipas dikim. Telefona derhinerê me lê xist qurbana derhinerê xwe. Got ez û Deniz Beg em cem hev me tekîliyê dikir silavê wî hene. Wala silav nedayê de virane te. Tamam. Bak kamera şahide. Çawa? Silav dayê de. Quran silav lê nekiriye. Wala virad kir silav lê nekir. Bu yekê pirsiye gotiye insanların en delikanlı olduğu olduğunu düşündüğün şehir. Ê vêga tiştekî wisa. Vêga ez bêjim ev der û nebên wela te çima ev der negotiye. Ez ê bêjim ev der û nebên wela te ev der jî got. Mana baş bû ev der jî ev der jî ji ber wê yekê dergê qanûn şehir meyir tune. Gotiye onu bunu boş ver güzel bir ilişkinin tarifini verir misin? Müzika erotik bixebir. Sen bu yola başlarken önüne çıkan en büyük engel nedir? Yani neydi? Yani yekî pirsiye gotiye wextê got ketî vê rêyê de çi astengî kete pêşiya te? Ez dibêjim astenga herî mezin mirov hewceyê xwe biguherênê. Ez asteng bûm ji xwe re. Yani engel bûm hani engel dîm kendime. Pêşî min xwe guherand hani min fikrê xwe, min ramanê xwe, min xwe guherand. Got ez vêga ama tiştekî ser bêjim konuşmeke xwe jî kira. İbrazım sert ve asi çocuğuydun. Şimdi mahallede o görüntüyle nasıl karşılıyorlar seni? Ya vêga tiştekî wisa. Tîpam de tiştek tune ez hê jî sert û asî çocuğ im yanî pirsgirêk tune îbraxa jiya me ya. Ev der jiya me ya. Kêfa min ji Îbraxaz re tê birayê min. Ez Îbraxaz mezin bûm ama min Îbraxaz ji bîr nekiriye zanî. Çê bû berhenerê. Ay kar sez avekî vexwe. Tamam tamam. Yanî yekî pirs kiriye gotiye û tu gelekî gelekî zengîn bûyî perê te zêde çêbûn tu hê jî vîdeoyê bikişênî. Na, tabî kî na. Çima ez bikişênim? Ez vê îşê ji bo pere dikim qardeşim ku perê çêbûn hûn kî ne? Zilamê pîs çawa dikenê? Pere! Vêga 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 ez ew ki me dikem çekî bêjim vêga ez feqîrim ji birêkê ay qurban ez çiqas şêrîn im. Heneka kir rastiye ji we re bêjim weke karê min e ez go ez şanoyê nekim go ez tiştina nedim ez xelkê nekenênim ez nayme ser işê xwe. Ji ber wê kê hûn ji min re hewcê ne û ez jî ji we re hewce me. Xeberdaneke xweş kir. Dîsa ya ez çi însanekî baş im çi xeberdana dikim Xwedê ji te razî ye. Ker mezin e yoxsa çêlek? Ê tu mezin î. Ya derê ne tu çima lelikê xwe li min dikî? Batman Altre Gay. Navê jî ya ev sa bela xwe Gotiye güzel bir grup oluşturup Türkiye açılmayı düşünüyor musun? Yani gotiye tu dixwaze komeke xweş ava bikê got tiştê delal çêbikê û got di nava Tirkiyê de mezin bibe. Ez bêm ji xwe min komek ji xwe re ava kiriye tenê der Tirkiyê. Ez gerê ez ciyanê hemîkî ez dixwazim mezin bibim û ez tiştê xwe şanê gel bidim. Bence gruptan kastını yanlış anladın. Bize bir grup oluşturup nalo çi sana gotiya. Ya fikrê te pîs e. Yekî dî jî gotiye hevalekê me Takipçilerinle video gelecek mi Denozer? E em karin şekî ça derênerê min bi rastî em tiştekî wisa çê bikin. Em gazî hinek heval meval ev bikin. E tamam bere navê çi bere mesela bin vê vîdeoyê de Egol Batmanê bê bere bin vê vîdeoyê de şîrove bikê vîdeoya me ya ew kê de wa bixinê de. Virra dikim lo. Na wala kes em ji kesî em em kesî ne vîdeo vêka nakişên bisekn ji xwe re. Bisekn em ê em ê çê bikin. Em em ê çê bikin vêka na. Kepse yekî dî gotiye çi? Neden tatîle gitmedin? Yekî gotiye tu çima neçûyî tatîlê? Gezmaxê yanî. Te acaqli müzik bide derhenerê. Mam nedixwest. Mam nedixwest ez herme gezmaxê herme Bodrumê. Herme wa keçikê tazî bibînim. Nekene. Mam nedixwest dilê min şewtê. Mam nedixwest ez heme Bursa. Bursa çima? Nizanim ma te şêm bi got bisekna. Em nedixwest ez heme Ava Spî, Wanê û Marmarîsê Antalya. Em nedixwest. Tune pere tune. Yekî din gotiye bu deno bu soru iyi oku. Anca ırkının geçmişini nereden geldiğini unutan fenomen ünlü varken sen nasıl başardın? Ya ya yönetmen derê ne tu tiştên saçma dixê vir de. Vêga xûna min rabû. Ev evî incî pirsiye sosyal medya fenomeni olduktan sonraki aile tepkileri neler oldu? Beryayê diya min digot ku Taklîdê diya xwe dike. Kurê ew çi porij ye kejek wî û min cîran mîran mela xwe li me dixin te me hetikan û ra me eyb em derdikem lê ji derve em hetikî na. Piştî ku ez bûme fenomen. Kurê kurê ma çiqa por lê tê qurbanê ka were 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 distê me dika xwe maç ke. Wela em jî kurê min e bi Quran lê me ji xwe wana Feromene fermomene jê re dibêjim nizanim çi ye û Quran. Înternetê wisa filîm milîma dikişênin. Eynî wisa heneka kir heneka. Diya min mutevazî ya. Hingî çawa bê vêga jî wisa ye. Dibê ne'lel te werê hê jî dibê ne'lel te werê. Ew kayê tune. Eber sibê bin me vê vêga. Ev çekî hêjan bere bi hêjan e. Gup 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 gup. Yekî gotiye nîşanlandan neden ayrıldın? Gotiye tu çima tu ji dev dev ez devê min ev kir bifikire. Gotiye te çima dev ji dergistiya xwe xeriyaya. Bere çekî hêjan çêbû. Bê gup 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 min ji ew kê bixêda. Bixêda. Tu çima pirsê wisa dixêde birayim he? Yani hevalê jan yani We fêm kir yani en azından we fêm kir. Fêm kir nasa. Ez dixwazim vê bêjim me lev nekir, me bi hurmet, me ji hev re rêz Nîşan da, me got çê nabe, çê nabe, me dev jev qeriya, yanî jiyaneke wisa ye, bro karê dev jev qer e, tiştekî xweza ye ha. Ez kam xwe ji vê qatê bavêjim. Tiştê ne bilind e. Qata çare ez ê bimirim. Tiştê wisa nepirsin qurbana we. Bu işe başladığında insanlardan aşırı tepki aldın mı, aldıysan nasıl baş ettin? Di vê wextê got tu ketî vî karî de. Mirov, bela xwe li te xistin, beriya got tu ketî vî karî de, tiştin ji te re gotin. Erê, ez dixwazim vê bêjim. Wextê ez ketimê de, gotin tiştek ji te re nakeve. Gotin tu kerî tu diçê vî karî. Gotin tu çima vî karî dikê. Gelek gelek tişt gotin. Lê tiştekî wisa jî min. Kes nehesand. İnan ki eleştirilerinizi hiç takmıyorum. İnan ki sizi insandan saysam size karşılık verirdim. Okey, hadi bye. Mesaj were kir. Hevalekî me jî gotiye Deno kendinden, ailenden biraz bahsetsen olmaz mı? Ê hevalê jan, ê vêga, ê vêga bêje wela vîna xwe acintirmîş dike, xwe nizam çi dike, xwe nizam çi. Ez ê kurtasî behsa malbata xwe bikim, ez rastî dibêjim enê ev ne henek in, henek li cihekî dî. Ez hevalê je ez hêz çê nebûm, diya min û bavê min dev ji hev qeriyane. Vêga diya min bi yekî dî re zewiciye û bavê min bi yekî dî re zewiciye. Lê ez li ba herduka jî nemame. Li ba merka min min xwedî kiriye. Ez li ba merka xwe mame heta 13 salî. Piştî 13 salî jî min jiyana xwe min çawa ji te re bibim dîsa merka min û dibê enîştê min ez jê dibim mam û enîştê min dîsa li pişta min sekinî. Heta 13 salî min jiyana xwe berdewam kir û ez şixulîm. Çûm mewiyalê çûm mewiyalê heta ez hatime vir. Spas dikim. Ku rojekî ew bû em ê vêca qala meseleyê ma em ê mezin hemîkî vekin. Spas ez lê te naxwazim wek bikim. Reklam yapacak mısın? Ez dixwazim vê bijim. Ev piçekî gelekî muhîm e. Hevalê jan, ez reklamê dikim. Min di sê sal em reklam nekir, em birçî man. Em birçî man kêfa xelkê da digot bere birçî bin, bere hunermendê me birçî bin. Bere wisa dibin li erdê bere muxtacek qetek gezek nan bibin. Hûn wê dixwazin. Birçî ne, birçî ne, birçî ne. Bin me ne erebetî Deno erebe standiye. Birçî ne, birçî ne, birçî ne. Me kirê kiriye, Xwedê ji we razî yo. Ez dixwazim gelek tişta bêjim. Ema kêfa xelkê jî ji vêga ji reklamê em re jî tê. Ji ber wê ke dengê xwe nekin. Qardeşim hûn çima xeber didin? Em hatine dawî min xweş xeber da. Û bibine aboneyê min û like bavêjin dixwazin ez çi bikim şîrove bikin. Heval mevalê we hebin we jî abone bikin em çiqas hebin ew qa baş in ez ê tiştekî dî ji we re bêjim. Wisa ez têm ama hevalê can vêga me biryarek standiye. Berê biçekî dî şopînerê me zêde bin. Ez ê dest muzîkê kim. Quran. Rap rap. Belkî min rap got bi kurdî. Ne baş e. Vêga projeke me ser heye yanî. Berê zêde ya qardeşim ez jî fenomen im. Ez jî ne fenomen im. Hemî fenomen çê dikin em jî qardeşim. Çi kêma kemasiya min ji we heye. Say no say. Bikirem. Bikirem ya xwe rezîl kin. Bikirem bes. Spas dikim here bin. Bibin abone. Eyda pîroz bêjar kerî. Xatirê wan.